Firatê nêzîkî çemê Firatê hatime. Gundê me Newaxa Hulman e. Em bajarî nînin, gundî ne. Dîsa dîsa ji nû de mamoste. Tu xelkê kû de ye? Xelkê Tirkiyê me nêzîka çemê wê Firatê ew kene ben wê hatime gerdûnî gundî ne gundê min nav Hilman e. 1934 an Oktober 15 Oktoberê bûme. En mezinê malê jî ez mî ji rava da. Dibistana pêşin min li wir xwendiye yanî ewil li gund. Yê duya jî mamostatî xwendiye. 16 salî bû min dest bîne karî kiriye. 12 salî mamoste bû. Wê jî Wezîrê Tirkan yê Hunerê pêşengek dabû pêşenga Tirkan da du tene zor kêfa xwe pê hatibûn hûjîrî hûjîrî heftenane wana bi kiriyan her du jî kirin muzexana Îstenbûlê. Kîja salê bû? Şeş şeşan da. Şeşte şeşte fitiştiyar bû. Û paşê vezîr gelek kêfa xwe min şû wezîrî û ez ser biçîm Fransa senat tahsîlî bike. Ev jî mumkîn nebû zahmet bû nav dana ser xocetiyê de. Got qadra Fransayê tijî bûye em te biçînin Almanyayê. Bû 11 mayê hatim Almanyayê. Kî te şand? Hikûmat? Hikûmat te şand nerê. Bû mamostetî yanî ev kiqasî de bikim. Ama hedefê min mamostetî ne hedefê min min dixwest ez bibim armanca min ev bû ez tahsîla wêneyê sanatî bikim. Ew ki kultura artêşa, artêşa Tirkan hat min sergiyek vekir. Min wê derê ez rê kirim Münîxê, Münîxê ez çûm akademî bûm mêvana wê derê xebitiyam. Û ca min profesor qise kir, du profesoran wêneyê min berê xwe danê zor kêfa xwe pê hatin. Got were bike îmtîhanê. Îmtîhan bûm midûrê akademiyê ez red kirim, qebûl nekir. Çunke salê min 34 bû, got salê te dawet ye heta 30 em nagirin. Û profesor çû jûrî re got, jûrî got me gelek meriv 34 sal berjêtir girtine. Eger talentê xwe heye em wî jî bikin telebe. Da gazî min kir min bi resmê xwe min pê nîşan dan. Gotin zor baş e qebûl kirin bibim şagird carek din. Da bûm şagird mamostetî min terk kir. Kar kir wir da para qazanc kir car car difirit war îdare kir. Paşê berê xwe de yê bi vêne ez naşim îdare bikim. Gotin me re mamoste lazim e Almanan got. Min jî miracat kir mamostetiyê min qebûl kirin Tirkan red kir. Ema wana got eger sûcê xwe tune Dişî mamostetî bike, bibe mamosta. Li ku? Münîxê. Li Münîxê. Miracat Berlînê û Münîxê miracat kir û her du jî qebûl kirin mamostetiyê min. Got bibe mamosta. Min jî kêf da bibe mamosta. Pereyê min hebû ez yanî bi vîne sene naşim zengîn pereyê me hebî. Miracat qebûl kir. Tirkan red kir, carek di red kirê. Wana carekê bênûsî ku qebatê xwe, sûcê xwe yê me re binûse, gotin sûcê xwe tune. Got me ki em qebûl dikin, mamostetî qebûl kirin. Carekê qebûl nekirin Almanan. Got tu şagird î, mimkîn e tu bibî mamosta. Ez çûm akademî min profesorê xwe axivt. Profesor nivîsiya her Topal her çiqas şagird e li akademiyê de ema dişî xocetiyê jî bike, mamostetiyê bike. Ez bûm mamosta, fînansiyelê min hal bû yanî xebitiya. Û ev çend salê te tu li Almanya çêbûyî? Ez şêş heştan de hatibûm. 51 sal tu. Şêş heştan. Ez ez şêş heştan zemanê payîzê. Şêst û heşta. Erê. Ew salek taybet bû ji bo Ewropayê. 51 sal e. 51 sal e li vir me. Wêne çêdikim, dinivîsim, dixwînim. Gelek xwendin e, pirtûk xwendin, nivîsand. Û wêne çêkirin, seyahat kirin, gelek seyahat. 30 carî zêdetir seyahat kiriye. Wek Hindistan, Kenya, Malezya, Brezîlya, Venezuela, Kuba gelek gerî me. Kuba çûme min wêne çêkiriye û nivîsandiye. Yanî xebat di min berdewam bûye disa. Derwa dana giş çêkirin. Erê niha seyahatê de 2000 zêdetir wêne havê min çêkirine. Gelek seyahat kirin. Gelek xes kîs xet kişandine kîs xet kişandine ev jî gelek hene belkî hezar 2000 jê hene. Yê tijî min mal zamanê min ku zêde dibû hebû wêne çêkirin. Bi rûn dixebitiyam. Wêneyê rûn yê avê, pastêl, pastêlê rûn, grafîk, mozaîk ser wan hemî xebitiyam. Te an ana çi çêdike? Bêtir bi rûn çêdike ana? Ez program min çêkiribû 1975 min resmekî mezin çêkir pir rengînî çêkir min berê xwe dayê ava ez ki vê rewşê de biçim gerek biçim Avstrakê. Min nedixwest zû lez herim Avstrakê. Çêtir min got motîfê min memleket pir e ez ê vegerim kêm reng, rengan kêm bikim, modîle bikim. Forma min dimê. Min nede sala war xebitiyam yani Avstrakê. Paşê de jî pîçekî berê xwe min got programê min de surrealîst xebitiyam. Çend sal e û paşê de jî min got dereng ez abstrakt bixebitim. Niha jî abstrakt dixebitim ema mimkün ez lê digerim motîfê di memleketê xwe yanî lê digerim ku carek din jê fayde bibînim. Tu Belê teyî ser telefonê jî em peyivîn, teyî te got ew 50 sal zêde tu risma çêdike, tu wêna çêdike. Ev xwe dewlemendbûnek ji bo çanda Kurdî ye, hema lê xwedîkirin lê derneketî kesek. Wek Ewropayê, Almanyayê wêneyê min zor kêfê xwe pê hatin. Gelekî kar kete ji min kiriyan jî. 1980 de evkê me vaziyet hat guhartin halê me. Min got ez Kurd im da ji min dûr ketin dij min hereket dikirin Tirkan. Ê Amerîka, Alman, Tirk jî tev hev dixebitin emniyetê evkê de. Gelek zamet min re çêkirin, problem çêkirin. Min neşiya pêşenga çêbikim, nekan ya tiştekî bikim. Min bo xwe pêşeng çêkir. Alîkariya min Direktorê Bochumê ya alîkarî yê Bochumê ikinci direktor yê duyan min re alîkarî kir. Ji wezîfeya avtin der. Çima tu Kurdan re pêşengî çêdikî muzexaneyê de? Ew da li nika li vir e. Carek din jî min re Faşîst, bi navê faşîst em re name rê kirin. Em te re musade nakin tu ji pêşenga çêbikî, destûr tune. Tu neşî me îxbar jî bikî, em heyetê te tehlîkê de ye. Min re gotin, ey ji cem bo min em. Dibistanê de jî Mamostayê Tirkan tevî înspektorê dibistanê dij min hereket dikir. Bedêla bedêla salekê mecbûrî wek du salan de salekê de dixebitîm. Sê tene dibistan da min ke ez wêran çênekim. Înspektorê dibistanê esas ew ehemiyetê dizîkan organîze dikir û îşa dijmin. Heta li profesorekî Amerîkayê li wê derê erkê wan heye got te re pêşengekî çêkin. Min pêşeng çêkir bo vekirina wê ez biçim pêşenga xwe dorê leşkerê Amerîka girtibûn dorpêça bûn. Digotin min mimkun nine tu herê wê derê. Îro bê warê me bî xeber me re hatiye faşîst terorîst tên vira. Tirkan çi îxbar kiriye terorîst tê yani PKK tê vira. Çi eleqe min pê re xêr tune. Ê min got me vê yene jî kiriye çawa misada nake ez bêm. Paşê profesor derket ez dîm ez girtibim kes nehat pêşengî. Girtî bûn. Paşê paşê de Tirkan pasaporta min jî min standin. Ez çû bo daîreyê de Almanan pasaportê miracaat kir. Înspektor nivîsî gotî pasaportê me dinivî. Ew bi xwe raporan digirî mala res wêne çêdike. Min jî got înspektor ma doktor e. Çi eleqeyî wê gerê tu nekî. Min got kêfa wa dike meke ez şeş mah neda min pasaport. Paşê da min. Ji aliyê Kurdan ve çawa pêşwazî dikin li aliyê hunera te? Aliyê Kurdan partiyê Kurdan dixwazin ji te fayde bibîn, te bixercînin ama çi nadin, digirin. Nadin, digirin. Yanî bîmane ye te wan xebat. Qe mana xwe tune ye. Vira jî xebatekî baş nakin. Xebata wan a ke ber çavan tiştek tune. Du mîlyonek mîlyonî Kurd heye dibêjî Kurd heye gelek Kurd hene Ewropayê. Lê Kurd Tirkî nizanin we jî Tirkî fêr nekiriye. Hûn naxebitin me re lazim e ziman lazim e. Zimanê me de em asîmîle dibin. Tu mîlyonî çi bike heme Tirkî yan jî Almanî qise dikin axwe diaxivin. Polîtîkayê vanê wan jî Tirkî diaxivin, Kurdî ne. Ne Kurdî diaxivin, ne xwe neaxivin. Yanî ev tekoşîna bêmane ye. Mirov problemê me ziman e. Eger ziman çû her tiştekî me jî çûye. Em xilas in da. Ez berê xwe didime ew ê ku dawayê kurdî dikin li vira. Zarokê wan a kurdî nizanin. Bi xwe jî tirkî dinivîsin. Tu kê re xizmet dikî da? Sibey du sibey zarokê te mezin bû dibêje min re ne lazim e kurdî. Almanî bes e yan tirkî. Yani eger ki baş bixebitiyana lêra Ewropayê û Almanyayê baş bixebitiyana ser ziman, zarokê xwe fêrê zimanê kurdî bikirina em azad dibûn. Mîlyon, mîlyon nîv, 300, 400 hezar Kurdê zilamê Kurd kurdî bizaniyana wira problema me me hal dibû, çareser dibû. Nekirin, nakin. Bi zimanê biyaniyan qise dikin. Du tane Yahûdî tên ba hev bi zimanê xwe qise dikin û zimanê xwe jî bîr nakin. Du mal ku de hebe zimanê xwe dinivîsî, zimanê xwe qise dike. Em yê me ew ne. Yê Tirkiyê Tirkî ye, Îranê Farsî ye, Sûriyê û Iraqê jî Erebî diaxivin. Ji bo ji bo çanda kurdî, ji bo hunera kurdî tu kesekî mamostayekî te gelek emrê xwe tê derbas kiribû. Tu çi pêşniyar dikî, tu çi dixwazî bêjî? Bo çanda kurdî yê ke ser çanda kurdî dixebitin kesî nîne. Yani şexsî dixebitin. Alîkariya kesî vê re tune. Hene mesela gundiyekî me heye ferhenga kurdî hazir kir 20 salan ser xebitiye tenê. Tek tenê xebitiye. Lewra çend tane kurd hene her kes ser ziman dixebite kêm in ama şexsî ne. Girêdana partiyan nine ev. Ev jî ak min tenê ne. Îmkana wana jî kêm e. Îmkana min yê wana daha kêmtir e çunke para xerc dikim bo resman naşim pirtûkê xwe derxinim. Ev daha zor e yê bo min. Yani ez hosî dikim Kurd ronakbîrên Kurd yê ki ser ziman bî yanî ser hunerê tişta xebitî cemiyetê kona hebûna. Car caran kom bibûna ba hev ser meselê biaxivin tune ev cemiyete tune. Yê partiyan heye. Yê partiyan jî tu terê partî xwe basa xwe dike. Derdê partiyan em nine ne. Derdê partiyan divê em te xerc bikin bo mexsedê xwe. Ev çend sal te gundê xwe nedîtiye? Bawer kim 45 zêde ye. Gundê xwe min nedîtiye. Ez 75a da çûme, 75 tiştekî var, 74 û tiştekî var çûme. Dana carek jî neçûm. Gund niha hatiye guhertin, rêya araban çêkirine û ew xanî awayiyê kevn hindikan nû çêkiriye bi betonan, bi tiştan çêkiriye. Zemanekî heywan hebû, niha ev jî tune. Pezê me, pezê gundî hebû, ew darê me hemû kinik mabû. Ew jî tune dar mezin bûne. Hemû war gotin yani min fotoğrafê de dî, wek nedî. Berlînê yekser ziman dixebitin çend tane xeberê kesî li kesî re tune. Kes kesî nas nake. Ez nizam çend tane xebera min tune. Erê ma ne ez vayim cîranê hevdû ne hayam jê tune. Erê. Hevdû napirsin. Napirsin. Bi tenê jî şol rêvana re tu niş hal bikî tenê tî. Ez tenê me ez çi bikim gerî? Quweta min tune, tiştekî min tune. An tek îmkanek me heye binivîsim rast wênan çêbikim. Ama alîkarek derva kes tune tiştekî were lê min. Ma kesekî te li Berlînê tune yî merivê te? He? Kesekî te nasê te tune yî meriv? Va li Berlînê yekek Metîn Zoro xelkê Lubnanê, Kurdê Lubnanê carê di ji min diyê dît. Yê din yê Tirkiyeyê ew wêne tahsîla wênetiyê nekiriye ama ew ticareteke baş dike. Ew ew dizanî çawan tişt difiroşî. Erê. Pêş de wî got ez Kurd im, bi navê Kurdî gelek pare girt ji wêneyê xwe ama wêne tasîlî nekiriye û çû Tirkiyeyê xwe re xaniyekî bi 400 hezarî euroyê xanî çêkir hat ve got ez ne Kurd im, ez Zaza me. Wî sê wî 400,000 pare girt, min jî 300,000 bo wî wêneyan da. Ez bênav, ew bi nav. Wî ji wêneyê te bûn? He? Wêneyê te bûn firotin? Na, wêneyê wî bû. Yanî ez dibêjim min bo wêne 300,000 euro xerc kiriye en kêm. 50 sal e berim. Ama wî jî girtiye. Xwend xwe çêkiriye. Ew dê ez ne Kurd im, ez dibim ez Kurd im. Min ceza Kurditiyê kişand. Çû Tirkiyê ber tiştek negot nekir. Kîja wênê tê dawî kîjan e? Îro jî ser xebitiyan. Tu karî hinek yawa ser masê tişna wa rast bike. Ew mozaîka te yî ne? Mozaîk te çêkirî. Mozaîk min çêkirî erê. Mozaîk pêşî girtine. Kompîter de min de resim hene ez dikê wana bigire. Di kompîter de? Me re kare qeyd bike. Tê de hene. Ez ê derxim wê çav. 4000 pirtir resmê me heye hemû hindik me cî girt çatiyê de li wê derê me dijiyan. Yanî resim tim kêm in. Li kû yê de got? Erê da re cadeke wê cadê de çatiyayê me kiriye gelek resim li wir in. Hema mimkun ne ke em bikişînin. Ateliyeyê çi ye? Ateliye ne ne, depo. Depo ye, wexsî depo. Yani resmê yê mezin jî li bav birayê min e. Ew li ku ye? Ew ji mala wî de, mala wî gir e, mezin e. Li Berlîn e? Berlînê ye. Ew mezin in. Heta du metre zêdetir resim hene wê derê. Bawer kim 30 tane hene, 40 50. Vana min niçêkine, yê min nerê virana, yêkem tune. İşte yê min surrealist çêkine ev ji van e, wê mêr me çêkine ev. Ewana jî te ne? Surrealist e işte, surrealist resim. Ev Ev jî gundê Pîmenê ye çîne çêkiriye. Va gundê we yî? Gundê me nîne. Erê wek wê yî yani? He işte rewşê gundê Kurdan de çêkiriye. Ew hember jî surrealist e. Ew jî min çêkiriye û. Paşê de jî mozayîk heye bes. Oda din de jî heye. Dixwazim tu kerem tu her wê de. Ser Schleifpapier çêkiriye. Bêznir e. Wa, Schleifpapier be. Erê. Ew jî disa klasîk bi fotoğrafan de kitaba girtiye çêkiriye. Vana jî qûm bi qûmê çêkirine. Gelek qûmê çêkir. Mamosta carekî hema li kemîrê mêzek awa hawa li vê de hawa mêzek ah tam tîk lê mêzek. Saet xweş. Ona jî Nobel girtine. Ê jor. Çand yê ki Nobel girtine. Pînce tane cem hene. Pirtûkana. Ah baş e vana. Ew mesela ew qûm e, qûm, xebat qûmê. Ser qûmê, pê qûmê xebetî me ser. Sekîçê tu wî zama tu wî qutî bide min. Ew wî qutî bide min. Wela sekîçekê bidim te. Ez ji te re bînim nêzîk e. He? Min got ez ji te re bînim. Bavê min ser ez ji te re bînim. Em wana bigirin vira. Roj çîrokeke. Goya kî we? Ew kî ye we ser dayika te? Dayika min herî. Çîrokê zaroka ye? Dayika min kira çîrokek wê min re te zarok bû. Bî rovî belkî Bîstiye. Bîstiye te. Min ew ew kiriye. Nivîsî were nivîsî. Were jî sefer kutkî hirçê çîrok dirêj nivîsî ya dî tiştê din tê pira. Were jî kar da yanî Kurdistan kar da pêş de digotine ya zemanê qasîtan wana. Ha ewa hanê. Hay. Sê tane derxistine heftaneyê di derdixinem. Sonetan derdixinin. Heta berînî hindekî der ancak gelek min nivîsiye. Te got Kurdî dinivîsî mamosta? Kurdî ez yekter en ewil min nivîsiye bixwînim te re. Asman paqij pak seresa zelenşîn, vekirî îfadeyekê bo mêze temaş, di rûyê me demcar wir de dimeşîn, dinexşîn, asman sênî tas îpek reş qumaş, beriq eynik e asman sîma sema, dil kivir şahbet dibe demên car, rojê şiştiyê nûr a sabûn melhem da, wêşar daxîl xem jî didin qencê şar. Sonet in vana. Zamanê Rönesans de derketibû sonet, min sonet de nivîsiye. Neyse gelek hene. Hezaran hene. Yê demê paşin pîçekî giran nivîsiye ew sivik in yê pêşîn. Çend pirtûk hatane te çêkirine? Wela min çar pirtûk derxist sonet. Derbikevî vê payîzê. Çar tane. Şeş tane jî payîzê salê din bidimê çar tane 1000 sonet e. Her yek 250. Salê di jî bidimê şeş tane hev hev qiyas 2500 sonetî derxin. Yani bi giştî dora 10 pirtûk in. 10 pirtûk herî. Ama pir e gelek hene dem nikarim derxin imkanım tune. Ha yani her nivîsî hazir. O zû cêv heye. Ya ana ev arşîvê ça bike tê çi bike tê deynî cem kê? Arşîvê wele min biryar daye ez kesî nanasim. Min got kitabê xwe nivîsandinê xwe bidim Paris Enstitüyê bila ew xwe de nekeve. Paris. Ê te kilî te bi wan nekiriye? Min nekiriye nas dikim wana yekê me ez wê re bêjim digirin herhalde. Baş e ji ber ku heyf e winda bibin. Ger yek xudan derkeve tê ti gelek tişt nivîsiye de min zor nivîsiye. Na min çar tane dane 1000 sonet. Sonet zamanê Rönesansê zamanê Dante û wana qalibek derxistine Ewropayê berav bûye sonet. Te wî qalibî çêkiriye? Ser wî qalibê de çêkiriye. Yani sivik in. Hemû sonet in, rêzê jêrûn jî hemû helbest in min nivîsiye. Ew defterana hemû tijî ne. Giş Kurdî ye. Hemû Kurdî ye. Kurdî min baş fêr bûm yani bi Kurdî belkî gelek yê baş hene ema ez jî xirab nibim Kurdî de. Te xwe xwe bi xwe fêr kir. Min ew lê ez mamoste bûm Hakaniyê zimanê Batînan dizanim. Yê Badîran, yê Botan. Zimanê pî me tirkî tê de zor de. Ser gramerekê jî nika derdixin derdikevî. Lêker kişîn fîl tabelesîn de yê ew jî derdikevî. Vanê jî pêşin jîrin hemû soner ew dî jî helbest defterana. Jor in helbest ne? Wele helbest min nikanim derxinim. Hema sonim hindik derxistin. Na ne hewce tu derxe ema lê. Wele derdixin dernaxin nizanim ema. Oy xebat dimene piçûk. Kenga da hefteyan de çû derê kengê çîkî yê piçûk derse yê mezin jî wir dane. Ber xetê. Ve jî 97an de li Hindistan sêman rêberê nû çêkirine Hindistanê. Em yê mezin jî li wir in. Xetê mezin. Wela heme yanî xet çêkirine. Gelek yanî zor e. Wana jî yê piçûk distan Hindîstanê kengê çêkirine. Yani wala ne nema xebitiye deyva. Wala işte çêkirine. Ev jî min çêkirine. Ez niha ez ê berê xwe kurdayî bêjim wekî îro kîjan seyfê de xeta kîjan xetayê min nivîsiye xeta rast yê xwar. Wana ji bo te bixwîne. Tu sax be, destê te sax be. Gelek spas. Pêncê te ne ders e, he yek yek dixwînin yê di jî bi rêke min enstîtuyan re. Enstîtuyê PKK'yê re rê nakim çike ew naxwînin. Na ew ne ne tiştê Apo bi naxwînin. Tenê got ji bo polîtîkayê eğîtîm bikire. Got qisûrê min ev bike ez xwendinê nizanim. Çi bikim ez? Ê heyf wala çû çî kirine pûç kirine pûç bûyî. Pê kurdan dileyze. Pê kurdan dileyze. Pê pê.